Li ser mijara qonaxa ku dibêjin êdî derbasî qonaxa kiryarî bûye ya pêvajoya aştiyê, Parlamenterê dem Partiyê birêz Omer Faruk Gergerîoglu vê ji Enqerê ve bi me re be. Birêz Gergerîoglu dem baş. Weke aliyê kiryarî em dibînin ku di van rojan dibe ku grûpeke gerîlayan çekên xwe daynên dîmen jî bêne kişandin. Di warê yasayî de çi hatiye kirin? Ev gerîlaya li hember tu tiştekê çekan datînin? Belê pêvajoya aştiyê dimeşe. Dibe ku bila hêdî dimeşe lê bi awayekî erênî dimeşe. Derbarê çekdanînê de hinek nûçe hene, ev ne zelal in hê jî lê dibêjin ku gelek dereng namîne zanyariyên wiha hene. Dem û dîroka wê em bi zelalî nizanin lê ne gelek dûr e. Belê derbarê çekdanînê de niha pirsgirêkeke cidî diyar nake. Dîmenê dawî ev e û teqez destpêkê dikare bi awayekî sembolîk piştre jî bi awayekî kiryarî ev ev pêvajo çêbibin. Baş e بەڕێز عومەر ئیبراهیم کاڵن سەرۆکی دەزگای میت لە هەولێرە لەگەڵ بەرپرسانی باڵای هەرێمی کوردستان لە نێویاندا سەرۆکی هەرێمی کوردستان و سەرۆک وەزیران کۆبووتەوە. بۆچونتان لەسەر ئەم سەردانەی سەرۆکی دەزگای میت چیە؟ ئایا نیشانەی ئەوەیە کە پرۆسەکە نزیک بۆتەوە لەوەی کە بە کردەیی بچێتە بواری جێبەجێکردن؟ Belê. Çekdanî nêzîk bûye ev amajeyên wê yekê ye ku bi qasî em dibînin ji ber ku civîn û gotûbêj zêde bûne û hevdîtin zêde bûne. Hevdîtinên cidî ne, bi rastî jî gelek girîng in ev hevdîtin. Li navçeyê Birêz Barzanî ku ew jî beşdar bûye û pêvajoyên wiha çêbibûn. Ji bo ku pêvajo bi awayekî tendurist bimeşe, Birêz Barzanî gotibû ku ew dê sûdê bigihîne pêvajoyê. Civînên Îbrahîm Kalin jî girîng in. Weke nûçeyekê bilez li Tirkiyeyê jî ev kete medyayê û bi awayekî gelek girîng tê çavdêrîkirin û pêşhateke gelek girîng e û ez bawer im meseleya çekdanînê û xala dawî û pirsgirêkên dawî derbarê wan de hevdîtin têne kirin. Helbet ev ne bûyerekê basît e, bûyereke girîng e, gelek girîng e û gelek aliyên wê hene û ji ber vê yekê jî aliyên cuda û civîna li gel wan jî ji bo ku bi baldarî û bi hûrgulî û bi hestiyarî bimeşe ev yek gelek girîng e. Biryar bû ku dem Partî pêşniyara xwe bide ji bo komîsyona taybet bi pêvajoya aştiyê li Parlimana Tirkiyê. Çi lê hat ew pêvajoya? Di navxweya Tirkiyê de çi tevgerek heye? Komîsyon vê kengî pêk were? Helbet. Serokê Parlamentoyê Birêz Nûman Kurtulmuş di vê mijarê de destpêkê dema mijar hate rojevê hinekî sar tev digeriya lê piştî ku pêvajo bi awayekî erênî û bi motîve ber bi pêş ve çû li parlamentoyê derbarê avakirina vê Komîsyonê de keşawayekê germ çêbû û piştre Birêz Kurtulmuş ew partiyên ku gruban li fraksiyonê hene daxwaz kirin û ji wan daxwaz kir ku lihevkirinek çêbibe. Di nav van partiyan de tenê Î Partî li dijî komîsyonê ye lê partiyên din bi awayekî germ pêşwaziyê li vê komîsyonê dikin û ev yek jî gelek girîng e. Lihevkirineke giştî heye û derbarê komîsyonê de pêngav tên avêtin û gotûbêj û hevdîtin li parlamentoyê berdewam in û trafîkeke zêde ya van gotûbêjan û civînan heye û ez di wê baweriyê de me birêz Kurtulmuş jî di vê mijarê de ji dil e. Desthilat jî destpêkê hinekî ku bi erênî nêzîk nedibû û helwêsta xwe guheriye û derbarê komîsyonê de gavan diavêje niha. Helbet komîsyonekî wiha ne komîsyoneke besît e û partî jî bi awayekî hûrgulî xwe ji bo vê komîsyonê amade dikin. Ev komîsyon dibe komîsyoneke dîrokî û dibe ku di warê yasayî û destûrî de hinek amadekarî bên kirin ji bo ku Pêvajo li ser zemînê parlamentoyê birêve biçe û bi tendurist birêve biçe dê vî karî bike. Di pêvajoya yekemîn de hinek hevdîtinên nihênî di navbera aliyan de dihatin kirinê lê ev serdem ev şaşî nayê kirin û hemû parlamentoyê li xwe digire nêrîneke komîsyoneke wiha heye û ev nêrîn zêdetir e. باشە بەڕێز عومەر خۆت ئێستا لە پەرلەمانی تورکیاوە لەگەڵمانی، لایەنە یاساییەکانی پرۆسەی چارەسەری چۆن بەڕێوە دەچن؟ چی کراوە بۆ ئەوەی بە یاسا لێخۆشبوون دەربکرێ بۆ ئەوانەی کە ئەندام و لایەنگری پەکەکەن ئێستا لە زیندانەکانی تورکیان و چ گەرەنتیەک دەکرێ بۆ گەڕانەوەی ئەوانەی کە چەکداری پەکەکەن، شەڕڤانن، پێشتر لە ڕیزەکانی پەکەکە بوونە، گەڕانەوەیان بۆ تورکیا دەبێتە شتێکی ئاسایی دوای جێبەجێکردنی پرۆسەی چارەسەری؟ Derbarê vê yekê de helbet pêşhatên girîng dê çêbibin. Niha dê çi bibe em nizanin lê teqez dê pêşhatên girîng çêbibin û û aşitî yek kesê tenê jî ji derveyî xwe nahêle. Ez di gotinekê teqez dibêjim dema aşitî çêbû kesek jî li holê namîne. Û ji bo hemûyan formîl û rêbaz tên plankirin. Ez nizanim bi eşkere çi dibe lê derbarê vê mijare de plansaziyên girîng tên kirin û ez texmîna vê yekê dikim û em dibînin jî dê gavên girîng jî bên avêtin. Bila derbarê vê pêvajoyê de tu kes mexdûr nabe ez di vê baweriyê de me. Ji ber ku êdî pêvajoyeke ev maseyek hatiye amadekirin û lihevkirineke. Ew kesên ku rûniştine ser vê maseyê bi zerer ji ser maseyê narabin, her kes dê li gor xwe tiştekî werbigire. Dibe ku her da hemû daxwaz neyên cîbicîkirin lê lihevkirineke dualî dê çêbibe. Di vî warî de. Baş e. Lê birêz Gergerîoglu, hûn weke Dem Partî, weke mexatibeke aliyê Kurd bo vê pêvajoyê jî, vê carê baweriya we bi desthilatê heye, bi diyarîkirî Hevpeymaniya Cumhur, AK Partî û MHP ku dest pê kirîne, baweriya we pê heye ku cidî ne? Dibe ku AK Partî û MHP guhertin derbarê mafê mirovan de guhertin nîne lê li konjektura Rojhilata Navîn di vî warî de bi awayekî teqez biryarek wergirtine. Ez wiha difikirim ji ber ku Ew rewşa nû ya li Rojhilata Navîn, sînorên nû, hêzên nû, hevsengiyên nû Tirkiye neçar kir ku bijardeyeke radîkal bike. Di vî warî de desthilata Tirkiyê derbarê vê konjektura Rojhilata Navîn de ez di wê bawerê de me ku ji dil e. Ji ber vê yekê jî gavên radîkal avêtin. Em nikarin tenê di çarçoveya xwe de lê binêrin. Desthilat jî piştî ku pêvajoya çareseriyê têk çû, gelek gotinên nijadperest gotin û gotibûn ku ew li aştiyê venagerin. Niha ew gotin neman û aştî vegeriya aştiyê. Ev jî gaveke girîng e. Em girîngiyê didin vê yekê jî. Berdewamiya vê jî dê bi awayekî kontrolkirî û hevseng bê. Em di vê baweriyê de ne. Gergerîoglu, Ev grûpa gerîlayên PKK'ê weke niyazpakî dê çekan dayînên. Li hember niyazpakiyê de dê çi bête kirin? Hûn weke dem Partiyê dixwazin piştî danîna çekên vê grûpê desthilat çi biket? Daxwaza we çi ye ji desthilatê? Belê di vî warî de divê aliyek gaveke radîkal biavête pkk jî li vê derê gaveke radîkal a girîng avêt û ji bo aştiyê tiştek derxist holê ku desthilat nikare tu hincetan bibîne. Dewlet jî ji niha û pê ve dê divê gavên girîng biavêje. Destpêkê divê ew girtiyên nexweşên li girtîgehan, kesên bi temen ji bo van divê gavên destpêkê biavêje. Niha ez diçim girtîgehan li wê derê ez pêşhatên gelek girîng nabînim. Binêrin li li ez yek ji wan parlamenteran ku ku herî zêde serdana girtîgehan dikim di demên dawî de piştî pakêta dehemîn ya darazê min guhertinekê gelek girîng nedît. Cotmehê ew ew pakêta darazê ya ku ketiye cîbicîkirinê girtiyên siyasî ji bo wan pêşhatekê girîng çênebû. Ev ya yekem bû. Ya duyem jî Divê vegerin ser hiqûqa dewleta hiqûqê û di yasaya rûbirûbûna terorê de divê hinek guhertin bêne kirin. Ev yasa azadiyan gelek sînordar dike. Di heman demê de divê têgeha welatîbûnê ya di destûrê de derbarê zimanê dayikê de hinek gavên destûrî bêne avêtin. Em di vî warê de li benda pêngava Garantî heye ku ev pêngave bêne avêtin? Yanî niha pkk eger çekan dayne garantî çi ye ku ev pêngave bêne avêtin di destûra Tirkiyê de? Niha bi awayekî konkret tu garantî xuya nake lê di hevdîtinên li Îmraliyê de çi hatiye kirin em bi zelalî nizanin. Li wê derê helbet Li ser zemînekê şênber mutabaqatek hatiye kirin û her tişt jî nayê eşkerekirin weke hûn dizanin. Bi qasî ku raya giştî bizane hinek xisûs tên eşkerekirin. Ez ji ber ku Ocalan gelek rehet e ev garantiyên wiha hatine wergirtin û ez wiha difikirim. باشە بەڕێز عومەر باسی دەستورت کرد کە ئاک پارتی زۆر پێداگرە لەسەر نوسینەوەی دەستورێکی نوێ و مەهەپەش پشتگیری دەکات، ئەردۆغانیش لیژنەیەکی ئەرکدار کردوە بۆ نوسینەوەی ڕەشنوسی دەستور و چاوی لەوەیە کە دەم پارتیش پشتگیری بکات، داواکاری دەم پارتی چیە لەبارەی ئەمەوە؟ Divê destûreke demokratîk û azadîxwaz hebe ev daxwaza me ye. Ev pêvajo di nav sînorên Tirkiyeyê de ji bo ku Kurd jî bibin welatiyên wek hev divê bi awayekî wiha bê kirin. Kurd xweserî an jî dabeşkarî li şûna bijardeyekî wiha divê bijardeya welatîbûna Tirkiyê ji xwe ev yek qebûl kirine û li vê derê jî pêngavên destûrî dê bên avêtin û wiha xuya dike. Desthilat di vê xalê de ev gelek dem e diaxive li ser gavan diavêje. Berî ku ev pêvajo dest pê bike Erdogan û Numan Kurtulmuş behsa destûrê dikirin. Em jî dibêjin ku ev pêvajo ji bo pêvajoyê bû. Derbarê guhertina destûrê de ez ji dilbûnekê dibînim lê helbet derbarê naveroka wê de dibe ku nîqaş hebin, dibe ku maf derbarê mafên Kurdan de hinek xisûsên ku kêm hene bên dîtin, ev ji bo nîqaşê vekirî ne û em dixwazin ku bila karekî nîvco nebe, li Tirkiyê herî kêm 20 milyon Kurd hene û mafên wan yên sereke ji bo wan bên dayîn û ev pirs bi temamî ji holê rabe. Ji xwe dewlet bi karên xwe bi salan e di civaka Tirkiyê de netewperestî çêbûye di encama van polîtîkayan de. Ev Çareserkirina pirsê dereng dixe. Ji bo ku ev hemû paş ve biçin û jiyanekî wekhev û azad bê avakirin, ev ne karekî asan e, hinekî dem dixwaze, lê hêdî hêdî guhertinekê dixwaze. Ev ne karên asan in, têkoşînên berdewam û dirêj dixwazin, em hêj destpêka rê ne. باشە بەڕێز عومەر پێتان وایە کە ئاک پارتی بتوانێت لە کۆی 600 دەنگی پەرلەمان 400 دەنگ کۆبکاتەوە بەبێ ئەنجامدانی گشتپرسی دەستورێکی نوێ بنووسێتەوە؟ Di vî warî de opozîsyon ew pêşniyara ku AK Partî bîne û dê çawa lê binêre ev kar girîng e ji opozîsyonê der dê eger erênî li pêşniyara AK Partiyê binêrin dibe ku 400 dengan bibîne. Dibe ku li gel Dem Partiyê eger hev lihevkirinek çêbibe karê wê zehmet nabe. Wekî ku em dibînin Erdogan tevî hemû rexneyan niha ne bi demokrasiyê bi hêza xwe vê dewletê di destê xwe de dihêle ji ber wê yekê jî gelek bi hêz e. Li dijî karên antîdemokratîk jî bi awayekî ku hêza xwe bi kar tîne û ti hêzek nîne ku li beramber wî rabiweste. Ev hêza nekontrolkirî ji ber ku bi kar tîne û tu hêzek nîne wî rawestîne, ji ber wê jî gelek bi hêz e û pêşiya wî jî vekirî ye û ez wiha difikirim. Gelek spas Birêz Omer Faruk Gergerîoglu parlamenterê Dem Partiyê ji Enqera paytexta Tirkiyê ve tu bi me re bûyî.